74 e. Belê li temsîlciga me Hewlêrê grûba me ya 74emîn rojiya mayînde ya heval Nasir 148 roj heval Leyla 161 roj berdewam diket. Ev heval her tom diçît hero hero dihelin em jî li gel wan dihelin tabî gelê Kurd jî li gel wan dihelîtin. Ema hindî temaşe dikin dinya bêdeng e û ve Ji bo çareseriyekê ji bo vê encamê ew nakin. Yanî deng nîne, bêdengî her berdewam e. Gelê me jî çend alîkarî hebît, çend berdewam bîtin, çend ava li ber xwe didin. Ji ber ku dinya bêdeng e carek dî têrê naketin. Carek dîtir wisa bêdengiyekê Bêrûmetî heye yanî çend hebî jî kêm e li aliyê dinyayê de. Ya dîtir li gelê Kurd li gel van hevalan hero hero dihelin. Yanî rojeke zûtir eger çareseriyek ji bo hevdîtina serokatiyê ji vê tercîtê ser gelê Kurd rakin em li ber xwe didin, hevalê me li ber xwe didin. Ev ê zilmê qebûl nakin, li ber vê zilmê serî hildidin. Em carek dîtir bangawaziya me heye ji bo pêşiyê ji bo gelê Kurd. Ev ê bangawaziya me carek dîtir dubare bikin, alîkariyê bidin, dengek dî xurttir, dengek dî bilindtir ji hemû gelê Kurd, ji hemû mezinê Kurdan, ji hemû partiyê Kurdan. Ev ê tecrîdê ji ber ku ser serokatiyê re kin. Ev hevalê hene hêj nekevtê hevalek dî zêdetir şehîd nekevtê. Ev ê ew ê hekî bête rakirin hem keyfxweşî ji bo gelê Kurd hem ji bo me hemiyan hem ji bo van malbatê nêzîkî deh hezaran însan li ewê de ye rojiya mayînde de ye. Xeberekî xweş rakin. Em hîva xeberekî xweş in. Înşallah wextekî nêzîk de alîkarî, deng bilindî, hişyarî hindek dî zêde dibîtin. Înşallah em ê ser bikevin.